Yek ji mijara herî girîng a li Rojavayê Kurdistanê azadîbûna girtiyan e. Şervanên ku bi xefikan dîl hatibûn girtine. Malbatên girtiyan û xelkê bajarê Qamişlo îro dîsan pirsîn, çima zarokên wan nayên berdan, çarenûsa wan çi ye? Malbatan bang li wijdanên mirovahiyê kirin ji bo zarokên wan bikevin tevgerê her wiha ji gelê Kurd yê li her çar beşên Kurdistanê jî daxwaza piştevaniyê kirin. Nûçegihana me Ciwana Cuma peyam û hestên malbatan radigihîne. Li ber vê ala ku zarokê wan di bin de şer kirine rûniştine, çavê wan ji hêstira zuha bûne. Nema dizanin ka wê berê xwe bidin kê. Hema hewar dikin û dibên, Ka zarokên me? Dibe si zarokên me vegerînin. Kezeba me şewitî. Hewarê kezeba me şewitî. Kezeba me şewitî. Îro malbatê dîlgirtiyan careke din li hev kom bûn û daxuyaniyek ji raya giştî re dan. Em berî her tiştî bang li wijdanê mirovahiyê dikin, bang li hemû parêzvanên azadiyê û hemû kesên ku baweriya wan bi edalet û bi edalet û rûmeta mirovan heye dikin ku di kêleka doza girtiyên me de bisekinin û daxwaz bikin ku çarenûsa wan were eşkerekirin û ew bi lez û bêyî derengmayînê werin berdan. Her wiha em bang li gelê xwe yê Kurd li Rojava, Başûr, Bakur û Rojhilat li her derê cîhanê dikin ku di meşên aştiyane û şaristaniyê de derkevin kolanan, bila meşên me bibin dengê dayikên xemgîn, qêrînên bavên xemgîn û bibe peyameke zelal Girtiyê me ne bi tenê ne. Li gorî hevpeymana 29 ê Çileyê pêwîst bû xala dîlgirtiyan bihata çareserkirin û li ser rûyê erdê bihata cîbicîkirin. Lê heta niha ev xal weke xwe maye û nehatiye çareserkirin. Malbatê dîlgirtiyan jî ne roja wan roj e û ne şeva wan şev e. Tek daxwaza wan çarenûsa zarokên xwe nas bikin. Dadê em dawa birakê xwe dikin, em dawa hevalî wî dikin. Ev meh û nîva me em nizan bê li kur in çawa yî. Em daw dikin kezeba me ser wa çewt e û hevalê xwe giş. Ez qurbana we bim, bereqama bi xêr û silamet vê eydê em wî bibînin. Dilê me ser wa dêşe. Ew jî û hevalê xwe jî û giş jî kê. Ez dixwazim xalê me û hevalê xwe wana kê vegerin. Em spasiya hemû hevala dikin ku kê ku kema ser vê ser va îsîra bisekinin ku kema pişkî serî. Îro em em narûnin. Heta zarokê di pêçekan de em ê bi sîlah kin. Ew zarokê me neberdin em ê dayik em ê bi xwe çin şerê we kin. Îro em narûnin. Bi rastî em dibêjin em nema dirûnin. Xelas. Yanî zarokê me 17 salî ne hat dev goristana de ne. Razayî ne. Di xewê şêrîn de zarokê me dikujin. Ji Şêx Meqsûd, Dêr Hafir, Reqa Tebqa, Dêrezor û heta bi riya Abyad ya di navbera Reqa û Hesekê de, şervanên ku bi rih û can şer dikirin bi îxanetê hin şehîd û hin jî dîl hatin girtin.